Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê bermayên bijîşkî, nifayata tibî ye ji bermayên herî metirsîdar e. Rojane beşê bermayên bijîşkî ya Ofîsa Tenduristiyê ya Şaredariya Bajarê Qamişlo van bermayan ji nexweşxaneyan berhev dikin ta ku veguhêzin û îtlaf bikin ji bo ku em vê mijarê bêhtir nas bikin niha birêz Faris Uthman ji Rêveberiya Nivîsgeha Bermayên Bijîşkî ya Şaredariya Bajarê Qamişlo bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe roj baş mamoste Faris. Helo walla li ser çava. Gelek spas ji bo te û tevlîbûna te ta ku em behsa karê we bikin, nivîsgeha we bikin. Destpêkê diberî em behsa nivîsgehê bikin, em bidin xuyanîkirin bermayên pijişkî mebest jê çi ye? Çima mana bermayên pijişkî yan ennifayat tibbiye? Mana nifayatê tibbî yanî çi Çin mewadê ela temas mubaşer yanî nexweş re ye. Yanî ê ku ela temas meselen bi birîna re be wek derzî dikeve laşê nexweş de meşret wextê laşê yekî nexweş meselen diçirînin ev in meselen nifayat edwiyê nifayatê ê nexweş in. Ev bi şekil am jê dibêjin nifayat edwiye, nifayat tibbiyê. Yani ev ê ala temas mubaşer bi nexweş re ye. Aha, ew tiştên ku piştî nexweş tê îlajkirin yan emelîkirin, ew tiştên ku mayê, ew jê tê gotin çi derzî bi, çi çerm bi, çi alav hatibe bikar anîn, di warê pijîşkî de tibbî de jê tê gotin nifayata tibbî ye. Baş e mamoste niha em behsa vê nivîsgehê bikin ji kengî ev ev mekteba nifayata tibbî ye di şaredariyê de hatiye vekirin? Ana merkeza nifayat tibbiyê merkezek hat avakirin ji 2018 de dawiya 2018 de heyva niha. Destpêka wê girêdayî desteya a bîa û belediyat bû. Ew tensîqa wana bi desteya a tenduristî re bû û bi heyva sor ya kurdiyê û ew munezema key jêr dibê UBP. Ev meşrû mişterek bû. Heta ana jî mişterek e bes ino munezemê û heyva sor piçkî destê xwe jê kişandine ew xistine destê muesesatê îdara meheliyê de yanî. Baş e. Niha. Yanî ji bo ê muesesatê îdara zatî ew kar bikin ser vî tiştî. Belê. Gavekî Yanî ev meşrû ana dest piştî wêna ca hey'a bîa belediyata Seliman belediyê. Yanî ji 2020 de dawiya 19 a 20 yanî salkê li wir ma û dûrê spartin belediyê. Çûyî çaxê de bi qismê nîfayata tibî dimnê mekteba siha de yê. Baş. Şaredariya ger a bajarê Qamişlo. Baş e mamoste em ev nivîsgeh ev mekteb bi çi karan radibin? Ji bilî mesela ku veguhestina van nîfayatan ji nexweşxaneyan bi giştî em karê vê nivîsgehê nas bikin. Ev haliyên ev me got ev qismî hanê girêda ev tiştê han girêdayî wê ye. Ev nîfayatê çi nîfayatê ji ê tibî ji misteşfa û mistewsifa ji ê bajarê Qamişlê meselen xêrî wê jî bajarê Amûdê û bajarê Dirbisiyê jî ew jî girêdayî vê vê merkezê ne. Ev rojane min derdikevin wa misteşfa. Bi ê Amûdê rokê erê rokê nayê. Yanî ev karê Belê. Baş. Karê nîfayatê tibî karkî meselen piçkî zehmetî jî heyî yanî selameta muwatine dihimîn meselen selameta kadrê tibî yê di misteşfê de ke mumerrid bin umal bin ev piştî perwerde dan wana. Ew kadrê hanê yanî dimnê dimnê eqsamê di misteşfê de ev nîfayat ferz dibin. Belê, baş e em behsa em behsa vê vê meselê bikin mamoste. Xalên girîng te anîn û min dixwest bipirsiya mesela ku karmendên vê nivîsgehê gerek hatibin perwerdekirin ji ber nîfayatên tibî nîfayatên gelekî bi zirarên hesasiya wan heyî gelek metirsî jê heyî jî ev yek gelek tiştên hen gerek li ber çavan bêne girtin û hay jê hebe. Niha ev rojane ji hin cihan hûn van nîfayatan bermayên bijîşkî ji nexweşxaneyan tenê hûn radiçinê dê yan ji aliyên din yên tenduristî gelek jî yên tenduristî henin ne tenê nexweşxane in. Erê temam mamosta. Ana hedefê me yê ewil ino ev misteşfe Belê. û ev mistewsife giş têkevin xidmetê de yanî giş têkevin vî karê han de. Belê. Yanî ew li cem xwe vî karî bikin. Ewila em derbasî meselen merkez têbûn hîna em neçûne yek car. Ewila derbas dibênê pêşî dirin perwerde dibe ew kadirê misteşfê giş. Yanî heg emalê wê bin heg kadirê tibî be. Belê. Piştî piştî vêna wana perwerde dikin ser wê çilo ev nîfayatê ê ku Mesela istixdam dikim nexweşa re çilo wê ferz bikin. Mesela her qismek jî qismek jî mesela çi tabiata karî wê heye. Men mexber mexber çilê heye mesela siring lê hene û derzî lê hene mesela tiştê piranî tiştê had û tiştê zucacî yanî ev nifayatê had û nifayatê zucacî lê ne. Nifayatê din meselen edwiyê tê tune yê. Edwiyê xas bi meselen cê emeliyata re. Yani ev nifayat her hawîk jêr muxesses ji newekî ji nifayata re. Li gorî cureyên wan. Piştî wêna piştî wêna rojane amilên hene muxesses in ji vî karê re. Ew jî perwerdekirî ne. Çilo wê rajin wana. Ji wê dekê racênê cîk mihedede her merkezkê de cîk mihedede. Ino va nifayata tê dibicemihîne. Di wê te cê tecmî'ê de jî her newek ji nifayata wê li halê wê be. Meselen ê ne'mê û ê zucaciyê çênabe têkevin nav hev de. Her yek wê di hawiya wê de be. Hawiya wa jî ser danîne ev nifayat ne'mê, ev nifayat zucaciyê ye, ev hadê ye, ne'mê ye, edwiyê ye. Elmuhim her yek navê wê ser e. Çênabe têkevin nav hev de jî. Belê. Piştî wê kadrê me jî ê kadrê belediyê ê ku ser sekinin meselen malê ew ew emal jî midereb in. Belê. Yanî çênab hema wilo bê rajênê gişî têxin nav hev de. Ji bo radijênê yên dixin ew erebe heye. Ew erebe jî muqeseme çar qisim. Her newek nîfayata dikeve qisimkî de. Piştî wê na dirin mehreqeyê. Mehreqe li wir jî terîqa şewitandinê heye. Meselen nîfayat Naîme tê şewitandin. Nîfayat Hedê ew kertona selamê heye. Ew di ji barê pêxemberê kertona selamê de bû. Ew jî firna seqer heye. Ew dikeve firnê de tê şewitandin. Ew jî ew hisin hisin û tiştê tûj tenê dimînin. Ji xêrî wê jî meselen em ê bê nifayat zucaciyê. Nifayat zucaciyê çi tiştê belor be ê zucac be. Ew jî Ew jî jêr ew aletek heye jêr dibê tezxîr cim. Ew wek kesarê yê. Wa belora gişa dişkîne dibe wek bodra. Ew jî piştî wê na em dixin hawiyat hawiyatin mezin hene. Ji xêrî wilo jî nîfayat edwiyê nîfayat edwiyê me got ew tiştê meselen meşîmê ne cis qismên cismê însan in cerm in tiştê wilo ne. Elmuhim tiştê ku ji cismê însan tê jêkirin ew ê nexweşî yanî tê de hebin. Ew jî cûrak xas jêr heye. Jêr divê cûret nîfayat edwiyê. Ew cûre jî di wan nîfayata tavê jê ew ê edwî çê nabe dibê ele temas mubaşer yanî dibê bigê erdê dibê bigê axê çê nabe kîs te kîs bavê jê. Piştî wê naca ew semada azotî heyî tavê ser ew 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 perçê ji cismê însan dihile dibê di nav axê dihile. Yanî namîne. Baş e. Yanî ev terîqa wê nayê meselen nû ji destpêka ji misteşfê pê dikeve heta ku digê meselen mehreqê heta tê şewtandin piştî tê şewtandin giş tê meselen hawiyatê mezin hene dixin wa hawiyatê mezin de ew hawiyatê mezin jî Piştî ku tije bibin ew cadirin cîkî jêr dihedidînin. Ew hawiyatê mezin yanî qiyasa wê teqrîben dor sê metre bi sê metre ye. Ew hawiye dûr dikevin bin erdê de. Cîkî jêr dihedidîn wî çaxî îdara zatî meselen bi muesesatê ku ser disekinin ew cî dihedidînin û filan me cî wê têkevin bin erdê de. Baş e. Mamoste niha. Yanî ev kar yanî. Gelekî giring te anî ziman ew xalên giring ku çawa têne cudakirin, veguhestin û çawa îtlaf dibin, tiştên ku gerek li ber çavan bêne derbaskirin wek meayîr selamê wek bi erebî tê gotin. Çima ev qas gav tê kirin mamoste? Çiqas zirarên van bermayan henin eger ev tiştên ku te gotin li ber çavan nehatibana girtin? Mamoste yanê ana go yanî ev meşrû ave neba wê ev nîfayetê edwî wê ketibana va hewya di. Belê. Ji va hewya em em bizanin û tiştin hene ew tên ya heg Wicik bên hege însanin hene ji war dibêne başîn ew tên digerin ji xêrî wilo emalê belediyê êgo yanî ne perwerdekirî û ne yanî heta derzî jî ev li kadirê êgo ser nîfaya tibî derzî jî li wan ketine ino ji bo nexweşî negêrin ne nefele wana. Ji xêrî wilo mesela ev emalê hanê wextê dibin mekeb ê mekeb çiqasî mudaret lê bê yanî mudaret hem ser muwatin e. Hem ser bîayê yanî nexweşî wê bê neqlandin. Yanî ev meşrûê hanê meşrûekî gelekî baş bû ji mintîqê re. Meşrû ne li ber tenê yanî meşrû li cemîê îdara zatiyê yanî ev meşrû yanî dor 43 mehreqa di yanî di îdara zatî gişî de yanî meselen ji Dêrgê pêkev heta Reqa, Kobanê, Dêrê yanî giş mintîqê de Asta herêma Cizîrê mamoste. Xas pê heye. Mamoste. Yani erê Cezîrê kamil. Wek Cezîrê 42 mehreqe henin. Ev mehreqana, ev cihên ku têne şewitandin li dervî bajêr in helbet. Ekîd. Aha. Dervê bajêr in yani. Belê. Herî mudareta wê tune yani ew mesela nîfayetê ku tên şewitandin Yani êgo ele temas mubaşir inu digên dereca heraretê di tenûr heye di wê tenûrê tê şewtandin firne ne firnen mezin in weke bi firnê nan in tê şewtandin têne dereca heraretê digê heta hezarî yani yani nexweşî hebe jî nexweşî jî çaw. Baş e. Niha bo dema bê mamoste te girîngiya vê meselê anî ziman ku nexweşî belav dikin. Zirarên wê ji aliyê ku tişên tûj yan derzî yan tişên qizêz niha dema bê hûn çi gava diramin hûn pêk bînin ji bilî mesela nexweşxaneyan wek mînak ez ê bibêjim û ez ê nêz bikim ji te re mijara ku ev mesele di kolanan jî dihebe ev ev gemarên kolanan hawiye hebin ji bo vê meselê. Ji ber car dijî carna jê nav malan jî ev meselên ku derzî tişên girêdayî warê pijîşkî wê hebin. Hûn nara min di dema pêş de tişên wilo jî bifikirin. Berê ev meşrû wilo jî heye dema pêş de. Ana li Qamişlê meselen em Teqrîben Desteya Tenduristî û Munezeme dest pê kirin dor deh mexberê ê tehalîla bûn. Û çend dixtor jî di nav de bûn. Yanî meşrû dixwest dest pê bikin û ev mesela tewqîf munezemat çêbû ew ji piçkî sekinî. Ino Ew jî dimnê meşrûê de yanî misteqbelen ev wê heta bi textora û heta bi mexbera û eya meseln cê eyadata û mexbera gişî ew jî wê têkevin xizmetê de ino di mesela ferz nîfayat di dimnê eyadê xwe çêkin dimnê meqabirê xwe de ji xêrî wilo jî te got mesela taxa ana meşrûekî wilo hebû ez dê Ev hey du sal dest pê kiribûn li Hesekê dest pê kiribûn ev meşrû. Ew jî di riya Munezemêr û Heyva Sor û wek me got Muesesatê Îdarê Meheliye we dest pê kirin jê dibêjin sifir nîfayat. Ev meşrû li Hesekê dest pê kirin. Ev meşrû jî piçkî bi war necihî bû ew yanî çilo hedef girtin komîn komîn li taxa Tilhecer bû li taxa Elmuhim taxke ji ê bajarê Hesekê bû. Belê. Taxa Miftî bû taxa Tilhecer bû hewilo yanî hedef komîn dosê girtibûn heta yanî de'm dabûn wana bi hawiyata meselen bi kîsa giş hemî tişt de'm dabûn wana. Belê. Yani esas ev meşrû yani de'm min ser nîmê meselen Cezîrê kamil. Ne Cezîrê meselen iqlîm ê din jî meselen Dêrê û Reqa wana jî gerek yanî ser ser kar bikin ew jî munazame ca hîna ew yanî li cem me hîna neketî vî warê tefîlê de. Mamoste. Bes no dest pê kirin ara yanî hesekê dest pê kirin no ji malê têleka li alê wê deyne. Meselen nîfayatê xwarinê li alê wê, kîs li alîkî, kerton li alîkî her qismekê li alîkî meselen nîfayat tibiyê li halê wana. Yanî heta bi hawiyata jî ji war nav ser danîbûn ino hûn ê bên cem xwe malê. Belê. Baş e. Mamoste niha berî ez bi dawî bikim. Çima giring e alîkariya rêxistinan hebe? Ev karîn li ba me peyda nabe yan zehmet e? Xwedê yanî yanî heye ne got nikar ne zehmet e bes ino kadirek yanî wilo Bêtir pisporî jê dixwestin. Kadirkî mezin jê dixwaze. Yanî tensîqek zêde jê dixwaze heta ku ev rêhanê pêş bikeve meselen em bibêjin li taxa li cînen meselen û demek yanî demek madî ji war divê ino heta tu ji alemê tu ji miletê re biqedimîne ino tu wîna şiyar bike ino ev nîfayat wilo ev nîfayat wilo ev nîfayat tehda wê heye ev nexweşî jêr jêr neqilê ji însan dire ji însankî din re dire ji meselen em ê bê ji heywankî re Nexweşî malkî hebe ew nexweşî wê bineqile heywan jî. Nexweşî nenim muşterek in qeba insan û heywan de. Helbet. Yani bes wext jêr divê yani û kadirek yani kadirek kuluk mezin goda keve taxa û tew'iya millet bike. Belê. Yani kadirek jêr divê kadirkî wilo ku yani ser bisekine. Baş e. Di dawiyê de mamoste tu bixwast tişkî bêjî yan xalek min e pirsî kerem bike. Wek min ji wer got yanî ino em hedefê me ana haliyen piranî cê ku nexweşî tê de bin nexweşiyê wilo giran meselen mistewsefat in misteşfeyat in û wek me got jî îyade me hedef girtî yanî sala çû bû yanî me wek me got me got me hedef me îyadat û mexabir girtin belkî îsal em bikemilînin wî meşrûê xwe yanî ino Cîkî ku nexweşî piranî tê de be em wîça wî cî hedef digirin û misteqbelen ka em minanin belkî yanî wextê kadirek çîk çêbû em karin meselen dakirin komîna tax tax mero dest pê bike mero milet şiyar bikin û nîfayatê tibî û karbin ji nîfayatê Meselen belediyê başqe bikin, tiştin hene meselen kerton û wana yanî demek bê ji îdara zatî re demek û nokaribe Gavekî wilo pêk bîne ser asta nefayat tibiyê û nefayat belediyê ji hevdû başqe bikin. Baş e. Gelek spas. Demek û ne ne madî demek û kadrek wilo yanî karibe û Alemê yanî bigihîn wê we'ya ku milet bigihîn we'ya ku karibin ferza nîfayata li mala xwe bikin. Belê belê. Gelek spas ji bo te mamoste û spas ji bo karê we Birêz Faris Othman ji Rêveberiya Nivîsgeha Bermayên Pijîşkî ya Şaredariya Bajarê Qamişlo bi riya telefoniê tu bi me re bû gelek spas ji bo te.